Rêzdar Ehmed dema xweş be. Yanî beriya niha ji xwe dirê bûn. Ez dibêjim heft rêyên sereke hene ku her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û taxên din yên Helebê bi hevdu ve girê didin. Ev e ji van heft rêyan êdî sê hatine girtin û bendên axî têne danîn. Hûn vê yekê çawa şîrove dikin? Şev baş. Ser çavan. Bi rastî demê dawiyê de bû du meh bi taybet yanî pîlanên berfireh hatin kirin di dorpêçkirina her du taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê. Her du taxên girêdayî wek tê zanîn di peymana yekê Nîsanê de jî hat bêlekirin, bendê xwe yekemîn ku her du tax girêdayî bajarê Helebê ne. Û li gor wê jî 14 xal hat îtîfaq hat danîn di navberê her du rêvebirê Meclisa Giştî ya her du taxan û rêvebirê Helebê li gor yanî heşt xalê yek ji heşt xalan ku komîten wan ava kirin yek li Heleb û ê Helebê bû ê Şêx Mesûd Eşrefî û Helebê. Bi rastî jî ev demekê baş çû di yekê Nîsanê de hat di 14 xalan de hat tespîtkirin. Lê di demên dawiyê de ji bo ku zextên li ser Rêveberiya Xweser a Demokratîk û hevpeymanên wê bi Rêveberiya Şamê re gavên erênî hatin avêtin, lê mixabin rolên dewletên derve û taybet jî dewleta Tirk Zextên pir mezin dide ser Rêveberiya Şamê yê demkî ê ku ne wek berdevkê gelên Sûriye giştî bû. Yanî xwe girî dide bi ecindatên derva. Hev jî mixabin tesîrê xwe kirin li ser giştî Sûriye û bi taybet jî demê dawiyê li her du taxan. Yanî atmosferên di mehên dawiyê yanî kanala Ronahî TV jî û kanalên girêdayî Rojevê jî pir nirxandin û nûçeyên wek lezgîn jî we da pêş. Hew jî bû rêya sêyemîn. Bi xwe heft rê hene taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê bi bajarê Helebê ve girê didin. Hev bû ê nûçe lezgîn e we dîmen jî da pêş. Ev jî bû sisê çar man. Yanî hev jî metirsiyekê dide pêş bi rastî. Ku ku ge mijar û qonaxê niha neyê çareserkirin, mudaxelekî lezgî neyê kirin, berpirsiyarkî berpirsiyartîkî netewî çil Şamê rêvebirê xweser û li vir jî bi lez tê xwestin ku mudaxeleyê vê rewşê bike wek bi hişmendîkî netewî, welatparêzî, Sûrî were fikirandin. Dixwazim wê jî bibêjim yanî niha bi girtina van riyan ne tenê metirsiyekî ku dide avakirin ji bo dema pêş her wekî êdî astengî derdikevin ji aliyê çûn û hatina hemwelatiyan ve ji aliyê pêdiviyên jiyanî yên sereke yên her du taxan êdî qut dibin têne qutkirin naxwazin nahêlin derbas bibin yanî ev yek bandorekî çawa li her du taxan kiriye yan jî em dikarin bêjin xelkên her du taxan ji bo vê yekê nêrîna wan çi ye çi dibêjin? Di rastî de pirsa pirsekî pir girîng e û û rojevê ji xwe bersivê dide. Berî vê bi du roja şîniyên taxê, Birêvebiriya Meclisa Giştî û saziyên heyî daxuyaniyekî raya giştî re xwendin yanî hat xwendin bi sê zimana, zimanê kurdî, erebî û îngilîzî ji bo raya giştî. Metirsiyên Şîniyên taxê ji va pêşketinên demên dawiyê ê ku xizmetê xizmetê gelê Sûrî giştî nake. Niha taxê Şêx Mesûd Eşrefiyê yanî Sûriyekî biçûk e. Pêkhatiyên ê ku hatiye va her du taxan zane yanî pêkhatî hemû tî de hene wek Sûriyekî biçûk tê naskirin û têkilîn xwe bi bajar re jî pir baş in e yanî. Lê hema hev zihniyeta Tek desthilatdarî bi girîdayê bi ecindantê derve hinekî vê rewşê tengav dike. Yek jî lî bi nizîkbûna zivistanê tedî sûtemenî yanî rolekî pir mezin dilîze. Yek ji bo sermayê ê duyemîn werşetên xiyata, werşetên ku ê ku gelên taxê dişixile piranî li ser mazê tune. Niha meselen siba. dest pê dike em bêrat saetên wê ê kêm bibin. Sedem çi ye? Rê Dêrhafêr û ku Bakur Rojhilat ve ê ku giştî Sûriyê sûtemînê dide di nav de jî Heleb û her du taxê ne niha hatiye girtin. Heva jî tesîrê xwe pir berfireh û mezin dide şîniyê. Ev jî tengeyê ê yanî di vir de mudaxelekî lezgîn gerek e. Rêveberiya Helebê wek muhafiz û rêvebirê wê û ew lijna ku peymana yekê Nîsanê îmze kirî rola mezin ê wa ye ku yek peymana yekê Nîsanê revik lî heye. Ev jî bi rastî rewşê pêşê me dike tengayê û dihêlê ku Yanî rojevên din derkefin pêş. Ev gela jî gelê ku her du taxan tecrîbeyên xwe pir mezin hene. Yanî ev ne cara yekemîn e. Ev di 2013 û vir de tim rastî êrîşên hatin û berxwedanê xwe li vir kirin. Yanî man di taxên xwe Rêzdar Ehmed ez dixwazim Ez dixwazim ji wê jî ez vê bizanibim yanî wekî meclisa taxên Şêx Mesûd Eşrefiyê ya giştî hewldanek heye yan jî çi dibêjin ku têkilî di navbera wan û aliyên hikûmeta veguhêz de têne kirin ji bo ku vê meseleyê nas bikin ji ber çi ev bendên axî têne danîn ev biryar ji ku hatine heta ku çekdarên li wê derê vê yekê dikin. Niha li spas pirsekî di cida ye. Bi rastî hikûmeta Şamê û demkî yanî ne wek Sûrî wek hikûmetekî Sûrî difikire û karê xwe li gor wê dike. Belê. Dîsa ez ê cara sêyemîn û çaremîn û dehemîn jî bibîm ku hişmendîkî netewî hikûmetekî netewî giştî Pêkhatiyên li taxê, li Helebê, li giştî Sûriyê tî de ne amade be, tek hêşmendîkî û girîdayî derve be, helbet fewdakê çêbibe, helbet metirsiyê çêbibin. Lewma rêvebiriya her du taxan dandûstandin bi komîteyê ku vê re dide û distînê, berî vê bi demekî pir nizîk de hinekî dandûstandin çêbî lê hev komîte Ne bes girîdayê Helebê, girîdayê ew komîte ji hevpeymana dehê Azarê ê ku birêz Mezlûm Ebdî û Şera îmze kirine, ew komîte ne girîdayî wê hevpeymanê ye. Yanî hevpeymana ku destkeftiyekî pirî mezin bî ji bo Rêvebirê Xweser û Herêma Bakurê Rojhilatê Sûriyê û giştî Sûriyê, dema ku gavên mezin hatin avêtin ev mudexela jî li derve hate kirin. Û ê ku xwe bi derve ve girî didin, mayîndeya xwe bi ecindatên derve ve girî didin. Yanî ev dihêle ku her kesekî rola xwe bilîze, rolekî berpirsiyarî, netewî û ji bo ku em kanibin va qonaxê, va zehmetê niha her du taxan û Heleb û giştî Sûriyê tê re derbas dibe, Belê. Ku em giştî derbas bikin bi hev re. Yanî hev hewldana ne e girîdayê her du taxan tene be. Her kesek, sazî, partî, her yekî xîreta xwe li ser nasnama Sûrî giştî rola xwe bilîze. Belê. Helbete wê bandorê li taxên din yên Helebê jî bike. Gelek gelek spas Rêzdar Ehmed Bîrhat, endamê Meclisa Taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê ku li Şêx Mexsûd li gel me amade bû. Saeta we xweş ji bo van nirxandinan. Spas.